ایوار باش تماشاوان هجا بون بخیر هاتن برنامه فوتبال شیروه یا اکران چارپل مدیای بریام دست پروگرام بکن دیسا از خوازم خیر خاطن اکیل شیروه کاری می هرتم یه فوتبالی برز علی فکری شق بکن کیک علی فکری تو بخیر هاتی نعم خير ده بك كمدي دمباش وقوت بشترا بریام اوکو برنامه كتير وتجي يرو بحركه وهركجي سود به اره باش ام بریا بر دست به برنامه خو بکن ام از دیسا دخوازم کرگاو آگاهی که جمعه جو چارپل مدیا بدن تماشاوان هجا هون چارپل مدیا دشوپینن ام دزانن لی ام دخوازن که هون چارپل مدیا جی یوتیوب بشوپینن جبلا که جی یوتیوب د کالیته تلویزیون ده هون دکارن تماشا بکن حتی هون دکارن جی تلویزیون خوی زیرک و جردن سمارت تیوی هون دکارن بو ریوان جی یوتیوب جی تماشا بکن لو ماجی ام دبیجن ببین ابونین قنال ما یا یوتیوب و پیش رجی پیل بشکوکا بعجبینه بکک و داکو ام جی بهز ببین سپاس کیک علی فکری شق هفتیا چوی چوا درباس بو شد بیجین يعني اسبوع من دنيا وهردش فوتبوله تلك فوتبولر على قدارم وكاكو تماشاوان مجي زانن براستي دالكرت دلي ما وهاتكو بيش يعني جبو دالكرده ايدي دمكه يا جبي ماجوية كحواري باشا ويتشا هما ام دس بكن ام ديسا وك هرقاو بريزي ما تشاوكو دال كرد كريه ريزا يكم وك تيما مي نتبي ام جوي دس بكن براستي حفتيا تشويجي بهوريجي مقوت اف سي مهزده ما دس بكريو ام هر حفته دال كرد شيروفا دكن براستي دال كرد جي قد نالقه و ند شجور لإيرو به هفته خطك دنجي كت بني و هما بيجل سر براسراتي يعني ونه ماتش ماينه اما ام جبر دست بيبكن كا تي تشبيجي يعني ماتشا داويجي وين داكرن ددويك لهمبر أستر كميدي يعني بقى تاني دالكر ده كما هي استمدار بيجيم وإف دالكر داكه و آستا سیا داكه و آستا چارا داكه و آستا پنجاج سامی شوپینن دیروکا دالکر دیروکا که تایبته بلاکو اف تیم 2004 ده هذا آباکرن و ده تیمی آسفنسکانه دی erket Allsvenskan erket Superliga Sverige yani ev ne tişteki jevzeye ev tişteki ku em خوش بيرا بكن وام دبجي بردن ووقت كنا بحسب نا ناي قبول كن بيش از قبول كن هلبت ام خوازن بسركبه هلبت ام خوازن همبري بيش بازي خود تمو دايم سرفراز بسر بلن بوام ديك بلا ما بيد بيش ليه هنك ريالته هنا ريالتا إيصالجي راستجي نخوش يعني كما وهاي ام بحثوان سدماتكن وی افروش چاوا وره گوهرتن ام بحثوان جدکن يعني تنه ام درد داو کرد تشیس ناکن ام وکه برنامه که چاره سریا ویجی پیشکشی ریوه برین داو کرده و تماشاوان متکن ام به هر دو آلیا بجی علا قدارم لوما وظیفه می احلاکیه يعني وسياسة بنا بارتيا مي هيري مظن وإف بنا وأمريكا مثلا موسيقى بنا موسيقى وانا مي نافو دنگ وإف بنا يعني از تخوازن بحثا أستا دال كردي نابا فوتبولا سر نابا كردان تي ليستن از تخوازن بحثا يبكم لوما اف مجاج بو مكرينجا ولوما جي في برنامج دستگه ده ام تو مدایم بحثا دال کردن امی بحثا دال کردیجی بکنشی bu تیم کدنه درکه و آستا دال کرده که خوشی امی بحثا يعني والله ما جيم بخوازن ارتم بحثا ريزا يكم ده بحثا تيمن
Kurda bikin yani ji ber wê. Baş e em werin ser dal Kurdê analîzê bikin. Niha em binêrin rastî niha tu bînî di rêza çarda de ye. Ev rêz tê wê manê ku eger bi vî hawî biqede dal Kurd wê ji bo ku di Super Etan de bilîze play-off bilîze. Lê pir nêzik e ku dîrek ji kumê jî bikeve. Ew jî nêzik e 2 puan heye. Li vir neh maçê wan mane, 5 maç li hindirin, 4 maç li dervan e. Wê çawa be yanî dal Kurd kare çawa xwe xelas bike? Tu çi dibêjî yani? Kekên beriya xelaskirina dal Kurdî û ev gotinê ez ê bêjim berçek bi xelaskirina dal Kurdî de girêdayê jî maça do ku hatin lîstê mutlak dizanî pêşbazê wan di deqîqa 13 û di deqîqa 40 du golê cêvî avê cêvî yani du gol weke hev weke ku hatibûn qulonkirin avê vêga di vir de ev tişt ev her du gol ji me re tiştekî dibêje ku ew tişt avaya sê me heye va ekrana de ew tiştek em de hekê gol Olawuson de dikin me bi hek derdixe yani her du gol jî ji kornerê hatin û di her du gola de jî pêşbaz heman organize kirin yani xwe gulok kirin hatin ber divê qeleban sekinên û êd nava wan de dirêj got tek serê xwe lê xist û bû gol ev çi ye? Vî hawî pir cara gol xwarine yani ev ya xuyaye vê di îdmana de van tişta tekrar nakin ew nakin. Yani ji tekrar bûnê wê detê berê tu zanî televîzyon tune bû yani di asta sisiyal Tirkî jî asta di diwal Tirkî jî her tîm yekî wesîfa dert kir bela ku maç nedihatine weşandin digo here wê maçê ji me re temaşe bike û ji me re raporekê bîne ev çi ye ev analîza pêşbaz e yani ka ev pêşbaz di topê sekinî de çi dike frîkîka de çi dike yani wê di maçê de ev tişt biqewmin û evana van kara dikin divêka em tedbîr bistînin di vir de ew xwarina şiklê xwarina her du gola tiştekî nîşanî me de ku rahînerên dal Kurdê pêşbazê xwe analîz nake vêga kesê ku ji futbolê têra xwe fêm dikin ew dizanin ku ez behsa çi dikim vêga stratejiyên topê yani stratejiyên maçê tê bi axelbî ji bo golê tê topê bînî kir ji bo vî tiştî ti taktîka ava dikî ev avakirina taktîka ji di xalatê xalek ji planê te xala dinê jî ji analîza raqîbê te vêga karê rahîner ev ne karê futbolîsta ye wê rahîner bêne Şık ez bawerim kompîtera te piçek deng tê bergûh heye li cem te yani tu wî têxî belkî xweştir be têxî kompîterê em kar biceribînin belkî xweştir be ez bi bergûh kim wê çaxê em ê war bidewam bikin baş kompîtera min baş e kompîteram hepkî kevle fana wê jî kêr nayê ez dim ew deng ji fana wê tê germ dibek ji bo wê de baş em dewam bikin tamam baş em dewam yani malê me ev malzeme me ev bêjî çi ala bê erê baş e ez pirsekî wiha bikim ji îro pêve yani neh maç mane gelo di ciyê de ku meriv biryarekî yani wiha bi cesaret kare bigire ku rahêner bigare wexta neh maç maye yani ev kare bibe yani wê zirarê bide an baştir bike yani yani ez bim bi her şeklî divê ku ev rahîner were guhertin bela ku yani neh maç jî mane dîsa jî bela ku êdî futbolîst jî jê neamilin ev gelek kifşbûye
û futbolîst jî xwîneke nû dixwazin. Ji bo dal ku divê ku di biryar wernestandin. Ku tu nikaribî em bêjin kontrata wî de muêdeyên pir giran hene. Kontrata xweha weke ku tizmînateke mezin be, tu nikaribî qeweta te ji alî aboriyê ve nake, tu nikarî biqewrînî, hinga dikarî tiştekî bikî. Dikarî bêjî bavêm dev ji êrişê berde. Dev ji êrişa wiha serxweşî, serkêşî berde. Pêşî em gol nexwin, durev fersend kete destê me, em ê gola babêjin. Ev vê çi dibêjim? Yani divê ku dal Kurd ya rahînerê xwe biguherîne ya jî şiklê lîstika xwe biguherîne. Bi vî şiklî baye 20 maç qediyan û encam neda. Yani nava xelkê de gotinek heye ya ku yek ji me re bêje tu kerî bêmane ku tu do bêkerî dîsa bêmane ku sêya ku kerî divê ku meriv her ji xwe re kurtanekê bikire ne fikran. Yani 20 care hatiye ceribandin ne heneke. Xuyaye ez bawerim berpirsên dal Kurdê jî divê baweriyê de ne lê ez nizanim ka peymanên wan çawa ne nabera Olavson û dal Kurdê de gelo îmkanê wan hene yani em wî nizanim bi rastî. Divê ancak em rojek berpirsekî dal Kurdê bînin vir em van pirsa ji wan bikin. Yani ew ê jî bersir bidin nedin em nizanin lê em ê ji wan daxwaz bikin ku em bixwazin van pirsa ji wan bikin. Baş e em yani divê maçê dawî de tu tiştek ji bo futbolîsta bêjî yani xeletiyên wan, çewtiyên wan divê warî de dikarî çi bêjî yani performansa futbolîsta eger meriv bêje. Vêga ku futbolîst ne di nava planekî de bilîzin hinga ji lîstika xwe ne mesûlin. Hinga lîstika wan dibe lîstikeke hestiyarî yani tiştek ku ew dizanin, tiştek ku di nava wê lîstikê de, di wê keysê de, di wê pozisyonê de. Baş alî fikrî dal Kurd kolektif dilîze an şexsî dilîze yani lîstikvanên wan. Dal Kurd helbet hemû futbolîst şexsî dilîzin yani kolektivîzm ji xwe ji alê rahîner tê tesîs kirin. Ji xwe bela ku kolektivîzma dal Kurdê nîne dal Kurdî halî de. Gava em behsa plan dikin, plan çi ye? Plan ku hemû yazde futbolîst heman tiştî bikin. Ku futbolîst bi hev re heman tiştî bikin ev dibe çi? Dibe kolektivîzm. Yani ji xwe kêmasiya kolektivîzmê ye. Lê vir de tiştekî dinê heye. Ku bi hev re bi şiklekî kolektivîzmê jî bilîzin potansiyela vê kolektivîzmê gerek li kur bê bicîkirin vêga em bêjin yetenekên dal Kurdê yeko ya futbolîsta dest nade ku dal Kurd bibe tîmeke êrişker bela ku xortin ne hewqa xwedî ceribandina ne, ne xwedî tecrübe ne loma divê ku dal Kurd pêşiya her tiştî di avakirina vê lîstika kolektif de karên ku hunerê naxwazin. Yani çi ne ev kar? Divê ku bizanibin di nava pozisyonê de vê çawa cî bigirin. Bizanibin vê çawa herema deng bikin. Bizanibin vê çawa presê bikin. Kek alî fikrî ji ez ê te bibirim xuya dengên gîzê tê dikarî bergûkê derxê ka werim lê bikin ji kompîterê jî derxe. Ka dengê xwe bike ez nizam bipeyve. Vêga dengêm tê? Deng tê erê belkî baş nizanim em binêrin. Kam devam bikin çavê. Em nizanim ji bo performansa futbolîstan yeko hewce em bînin ekranê tê gotinê te ser wan wê hevin yani. Yani ez dixwazim em bînin da ku ev mijara me baş e bir rejî bîne ekranê lîsta futbolîstên dal Kurdê. Ka em dest pê bikin ji hema nizanim ji bo Qelevan Filip Anger
حتى نها 20 ماتش لیستیه وکی دن اما اگر ورن قادا برگی جی یوهان فالکمار تو دست بکی 11 ماتش لیستیه فیلیپ از خوازم قالوان دست بکن بلاکو دور ده آستنگ مزن هنه yani فیلیپ آنگر ها آستنگ مزن هنه فیلیپ جبو قالبانیه yani جبو خصوصیت قالبانیه جبو آستا سوپر اتانیجی یکی ترکیره yani terdike و دیار همو ماتشا لیستیه اره لی هن خصوصیتی وی هنکو دویاکو اف خصوصیتی وی داخلی نوا پلان بکرانا yani فیلیپ هر دو پیه خواه وکه یکی قادنابین برحتی بکارتینه yani قاتل تکوز جبوکو جبر قاله توب ورا دفانسي جور حرق قادنابین ایرو لحمو دنیای تیمین مزنجی لقالبانه لیبرو دگرن yani edilmekو قالبانه خطي وتاني هما توب ورا خبابه جو بقرا نا ايكو ليستيكي عضات كنشي اف خصوصيتن فيليب هنا لقالو ولاسون بان خصوصيتا بيك انيه نانيه يعني جبان خصوصيتا فايده قرتيه يا ما قرتيه باش اما حمو ما جدالكو تماشا بكنكو جبو في خصوصية فيليب ولاسون تشتك آبان كريه بلاكو آبان نكريه بري فيليب شخوا باور باس دابت ويغا فيليب وكسر خوشا باس دابيجي مثلا غولا امرن اگر اوكي دفانسي اگر بر بجور ده هر لیستامه اره نمره دو دیا یوهان فالکمار مرک مگو 11 ماچ لیستیه آسیسیا عادی نظام یکوش بوده بیجم یان لا نابیان بیجی از سروان بسکر یوهان فالکمار نمره دو دیا یعنی 11 ماچ لیستیه هین ها yani فالکمار جی یکی جعالی فیزیک قالیته تیرا خواه بود و فالکمار بوتنا وظیفه وی رولا وی جره باش اشکال بکنه از باور بوی پرفورمانس که هی خوشتر نشان بدانه yani ev çiz hani futbol listika futbol ve senaryo ya sinemayı ve senaryoda de bir karakteri hoşik tarif biki ve listikvan ve role hoşik biliyse yani fark var işte ki ha bu tikari şekil bedivi de mekhabın باشه نمره سی عادی ترزیج او جی 6 ماشتن لیستنه دو آسیس لکریه هندک لیستیه اره به پاشی هات عادی ترزیج yani evji القراءة أو أوكي تاك çizgisi yani bergiriya milli rastı ağır belist lek belaku tekliyen nav futbolista yani embejin عادل برگریه ملی راستیه لی تکلیاوی و فوتبالیست قادم نابین دندیزم بلاک آبان نبوه و ها اما توپه کت دستیوی فتا باش نمرات شارع برايا من حتى هاي الفوتبوليست هاري باستقرار سانكي جمر ورخيات كاد نظام تيتشبيجي نمرات شارع جون ستنبرغ 20 maç listine 4 gol avetne hatta yani dinava tima dalkırtı eko garbe brahati super etani bileyse hatta allsvenskani bileyse az bir şöyle John Stenberg az bir ev timen allsvenskani ve John Stenberg dalkırtı bestimin yani fizikavi terdike zani navi pozisyona terdike golci abi yani eko وها برحت إستان شعبي خو بقرأ ويباب جنابا ماتشي باش دانيال ستانسون نمرة 15 ويجي حفظة ماتش ليستنا نهندكن وسي حبجي اسيست كرنا حتى نها او جي يعني نه هندك جبو يكي ديفانسي دليسا
Ya Daniel jî yani yekî şerû de rast lê mesele ku insan şerûdê xwe hînî şer bike yani bêje ev haw şer bikî yani bela ku ola son planek çênekirine ev insana bi bedena xwe dilîstin yani bi hestê xwe dilîstin pozisyon wan digindiran. Evet. Numara 22 Christopher Stife ev jî 13 maç û golek avêtiye. Yani ev jî golistekî fîte yani fîte û meriv kare weke Falkmer şikil bidewî yani ez wê baweriyê de me ti wazîfê wî jî jê re baş nehatine gotin ya jî di antrenmana de bi ser wazîfê wî yeko nehatiye xemtandin loma car carna kar û barê baş dikirin car carna jî meriv bawer nedikire ev çima wiha İrfan Yasar'a biştiye çi bêjî numara 8 demek seqet bû jî yani İrfan yani ku ez bim ez İrfan nalîzînim. Ha, tu var. Baş. Em werin qada navîn eger berbijor de herin. Süleyman Zurmatu 13 maça lîstiye asîstek kiriye qada navîn de. Yani Süleyman Zurmatu duwan 13 maça de karî wî êrî bu top hate wî berê xwe dida bergiriye. Yahu yani yahu Süleyman ka vegerîne êşa xwe binêre divê ku ev top here qala pêşbazê te bi berjor ve here lê min qet lê dîsa jî ne Emil Berger jî neh maç lîstiye ew jî kêm lîstiye lê li vir li kêlekawî John Junior Igbarumah û ew jî hemû maça de lîstiye golek avêtiye asîstek kiriye. Yani ez Emil spar dibêjim ez Emil spar ve jî nas dikim. Emil erê ez wî ji wir jî nas dikim ji Allsvenskanê jî wî di nas dikim. Yani Emil ez bim nava wî ola son ne baş bû xwe ne da tiştekî. nabera wî rahêner kare ne baş. Lê ev baş tu ji bo nimra daha John Junior Igbarumah me got heta niha hemû maça wa lîstiye 20 maç lîstiye ez nizanim çima dilîze yani wasifa biye eviya wekek bû ma wazifa wî de nimra deh danê war ne ew ke yani nimra deh ama yani ti wazîfe nekir top tê distî wî topê digire wê illahî çalamekî babêjî wê illahî ew kê xubte tu zanî nimra deh serbest e yani çi bixwaze wî kare bike ama nevha serbest yani azadiya bê sînor nabe bela ku maç xwe bi dema xwe sînor e maç bi ciyê xwe sînor e yani ku 20 maça lîstiye asîstek kiriye yani ev kêmasiyekî pir mezin e yani nimra deh asîstek bike pirin dike. Ev topçiyekî acemiye ev dirhîbî de lîstika kolektif tineye baş tamam. Yani top numara yazda Willy Clemons. Ya Willy Clemons ji bo min rastî jî di maçên pêşî de pir xweşiya min çû dît hastavêtin û qezayên ku xapînok dikirin ji bo ku herema meqera bi dest ve ava bikin. باش هيك على فكره ممكن اغلز هرن وقت ما جي لغوربي عياربين هين مجاري ما برهنا نمرا 13 هامبوس فيندال ويجي حفظه ماتش ليستي اوجي ويجي عندنا ليستيه و سي اسيستان كريه يعني اوجي وقت كومغو يكي فولسكي 12 دبيكو سيري ولا خبطان باش اذن شكرا ليستنا موان نحو جاء انا يمكن اگر ام هرن اوكي قاطع هجوم ور هرن هناك الاستقبال هاتن فروتنجي اكيد دستي مدن لغور مج اگاهی جوانانی
ساموئل هولم هي آریان کباشی امین گوزی پاتریوت سیدیو Hani ser Aryan Kabaşi sekirin mesela potansiyel bir şey heye. Evet. Lek naba plana ki detkari bir potansiyel o. fazla maç istiye asist tekriye Yani kalak heri bugün Patriot seydiyor heye 16 maç 6 gol abetne yani Patriot şu kadar hep serifat leyze. Yani Patriot vakaku hayavi futbola kolektif tinebe. Xod bawer le yani hususiyet hene. Kutu plana ki çekil gora be planı tkari jivan hususiyet tamam per istifade ki. Yani Aryan Kabaşi'yi u pet Seydiyo Petrot'yi de destete de ve karbim bibin tişteki dine de mıhabu numara noti Henry Ofa 14 maç 2 gol 1 asist o numara notu 2 Liri Don Salmanici 7 maç 3 gol o asist yani evji başkırtı le emin brasti aspertir ligor maça az dinerim dal kurt de pir maça da serket yerli de qade de ne serketine brasti gola per andık davejin لو ماجي الاستعاقة برتريا برامبري دمينن لسعي دناجي تك تشل تيج بوان بيجي انا بان قادا yani şuma asfa o hakeza barış vega bergri işte ki matematike tekiliye ke şaristaniye o tekiliye ke pevane bela ku pırj hüner nafazı le eriş nevhay yani eriş Direkt bu tüm daim tu dubarap ki antrenmanda dubarap ki bu dubarap ki bu direkt plana ki tehbe u direkt distete de ji hele futbolisten hususiyete man hebben yani çıma dal kud erişe de tamre çıma kebe nabat tarihe ki bela plana ektine yani tecmele çebe çaveri de koçava berbe hundur ve bişakatini Çavatı gibi kadar cezayı ve ki şuta final baveje amana ne küfşin. Evet baş. 90 numara. Ali Fikri. Kek Ali Fikri em beşa dal kurdi lever behelen em binerin ka neh maçmana ka ve çe tedbir verin girtin jbelako tedbirin lezgin be verin girtin. ام ji Swêdê derbasî Kurdistanê bibin em werin eger tişkî din bi nevî bixwazî bêjî ji bo dalkirtê heboka davî ez erê bêje yani yeko çima me fursetê futbolîsta jî em serê sekînê ji bo vî tiştê belê potansiyela van lîstikbana hebû lê mixabin ji potansiyela van lîstikbana olav son istifade nekir tamam. Ne yapayım? Yani beşik kare rahiner evet bu potansiyel istikfale yapılan geçecek çünkü ve bu an amel bike yani karkeni bir evin tamam diye em her gavd bejin kek Ali Fikri em derbasi Kurdistanê bibin li Kurdistanê bu yerin balkeş çêdin bi heftê derrûda پرانی جیل در دوره آمد سپوری او تیمین کردان و هفته ماچه که هرمه هبو ماچا نابرا آمد سپور او رحا آنجی ناوی رسمی بین شانلورفا دو یک آمد سپور کزنش کرد ماچه براستی امه نکار بین آنالیز بکن جبلاکو امه لسر بی بپیون چما ام نکارن آنالیز بکن جبلاکو تو تلویزیون ماچه زندی ناوشینن بقناعتا من evji êrişeke devletê ya li ser tîmên Kurdan bi taybetî jî li ser Amed Sporê ye. Ji xwe ji ber pandemiya koronayê maçên hemû maçên li cîhanê bê temaşevan tê lêstin dema bê alîgir bê lêstin ew tîm pera jî qezeş nake ji bilêta û ji ewka wekî din terê rê dimîne ku ji sponsora û ji reklama ji wan tişta qezenç bike. Ez nêrîna min ev e ku
ماچن دال کرده د تلویزیون ده نایوشانده و دا ادوین دال کرد دوباره آمد سپور و آمد سپور نهال سپانسورا دگره لرکلام هندره سعی دگره دما تو بفکری تلویزیون ده ماچ نایوشاندن تجاره کی کارسازه کی جبو چوی رکلام بده آمد سپوره و تلویزیون ده خیانه که یعنی برای من افجی ایریشه که لسر آمد سپوره کوتی خواستم آمد سپور جالی آبوری بجی وره پوچ کرن یعنی ام بوی دست بکن یعنی ماچ پشتی که ما تماشا نکریه تو چد بجی یعنی نرینه تا چنه بیواری ده Yani فیزیکی ez gotina devete va bigrim û ji wir berdawan bidavînim rast e îsal bi alîkariya TFF Tirkiye yani Futbol Federasyonu Tirkiye sponsorê Liga Asta Duyem û Asta Seyem bu Mislikom yani Mislikom çi ye? Mislikom siteke bahîsê evet û siteya sermaya Demirören'e. Ev Demirören'e ku vaktaki ev ji serokê TFF bû beriya wî Zilamê Serok Komare jî erê zilamê medya wan bi alîkariya Medya wan. peka xwedî hürriyetê ye erê dûr de peyman kiriye yani ez ê biweşînim vega asta duyem de du grup hene de asta seyem de jî çar grup hene yani teki jane bişini bu veşini, kare bu veşini, jili evhanake. Vakit teko, enik tiştat ke jbo Ahmet ve jbo timen bajarên Kurda ve dezavantaj. Ve haftiye Ahmet Spor serî wandaye, gotiye gun maça me naveşinin em dixwazin bi imkanê xwe maça. erê gotinan perê heqî bidin ve em dixwazin biweşînin Ve ji qebûl nekiriye erê helbet hakiye û ew tiştê ku tu dibêjî jî yani ji xwe ji ber pandemiyê alîgirinik naçine stadyumê ku neyê weşandin jî wê kes reklam nede sponsor nebe erê çima ya sisiya ji bo sponsoriyê xeternak mezintir heye tirs heye erê var sponsor ve devlet êrişî bi ser wan lê yani piştî van gotina nava do serokê Ahmet Sporê tevlî bernameyeke televizyoneke Diyarbekir ya heremî bû gotinî wî dibêjim dibe qet deynê berê nemane yani me deyn derxistê asta sıfırê û ji bo îsal jî me bütçeyeke 10 milyona amade kiriye herê me hene û em ne muhtacî kesî ne evana rastî mizginî ne nexwasin ku deynê kevin giş ew kiribin ji holê rakiribin êdî deynê kem tinebin ji xwe yani hema bêje devlementêke tenê serê xwe ye Ahmet Spor erê wekî te got me maça wan temaşe nekir lê Urfa Sporê di do û yek têk birin bi sê puan xistine berîka xwe ev jî nûçeyeke mizginiyeke xweş e mizginiyekî xweş e baş erê yani hêviyam ew e ku Ahmet Spor piştî xurt û gurtir bibe lê divir de divê ku em behsa Batman Petrol Sporê bikin erê Batman Petrol Spor her sê maçê xwe jî yani di dol deplasmanê yekê li mala xwe pêşxwazê xwe têk birin û vegatin neh puana de ye û serkêş û lîderên gruba xwe ye gruba xwe baş diçin lê mixabin weke tu jî got derfetên ku em ba maça temaşe bikin û em servan ba xwin çêna derxînin erê ew derfet xwin ne mimkin e meriv here maça jî ew jî heye do maça wî li İstanbul bû ne ya Batmanê İstanbul bu yani mixwest alîgirtine bûn yani mixwest ku ez herim lê mixabin ez tirê vebriyên nû nas nakim ku ew meriv nexne Elî fikrî baş e wê çaxê em van derda bêlin em hinkî jî futbola xweş
باخن سر فوتبولا خوش ام درباسی اوروپا ببن و ام هما بگرمایی ج او که دست پی بکن یعنی ج پرمیر لیگ دست پی بکن براستی جی انجامن سورپریز هاتن گرتن د پرمیر لیگ ده از انجام بینم اکرانی اگر دقیقی تدبینی تیمن قراسه براستی توشی تکچونین گران هاتن براستی مانچستر یونایتد لمالا خواه لهمبر توتنهام 6-1 kazanç kir. Hevalê me seyda alpişen niha pir kêfxweş e. Îro ji min mesaj rêkiribû ku ew pir kêfxweş e va roja. Sürprîza herî mezin Liverpool li deplasmanê li hember Aston Villa 7-2 wenda kir. Tîma sürprîz Leicester City li mala xwe êkî di sê maçê dawî de serkeftî bû li mala xwe li hember West Ham 3-0 wenda kir û yadin jî Guardiola te Manchester City ew jî bê îstikrar e heta niha lê em hemû dizanin ku ev hîn destpêk e em dizanin ku heya çend maça nelîzin em nikarin analîza jî bikin. Hela tu ji bo Premier Lig çi bêjî kek Elî Fikrî? Yani Premier Lig'a sal pir xweş e. Dîlanê yani birastî derket holê ku tîmên qerase tîmê ji xwe bawer tîmê ku em dibêjin xwedî sîstem û plan û stratejî û taktîkin bê alîgir pişta wan dişkî. Yani di wan demên hestiyarî de ku em bêjin bi paş veketin golek du gol xwarin zû bi zû nikarin pişta xwe rast bikin û bi ser ew kê xwe de. Yani ev encamên wiha 7-2, 6-1 û 4 û nizamçı yani futbol bi vî havê xwe ji me basketbolê wiha her wê Amerîkî dest deyne ser kolejî derket holê ku alîgir di derekê de maçê û tîma xwe digirin. Yani alîgir nahêle ku tu têkarî nahêle ku tu dev maçê berdî ev derket holê. Misal alîgirên Liverpoolê di wê sahayê de bûna yani ji bavê Aston Villa zêde bû ku 7 gola bavêje Liverpool vê hêt gola di wa devên wakin hop heya vire. Yani ev hêza alîgira birastî jî min heya vêga di analîzê xwe de cihekî wiha giran nedida tezawurat û hebûna alîgira lê bawer ji Ewropê ve di hemû maça de ez ê vê xalê bi giranî dêxim nava nivîs Ewropê xwe. باش علي فكري ما قلت يعني ليجن اوروبا دسبيكنا هين هنك تيم دو ماتش ليستنا هنك سي ليستنا هنك هين نحاضرن اما ما زواب تسر درباس بم بوندسليغا ده لاستقبالك در كتولي لواندوفسكي براستي ده قضاوي و نوتو سياده باين خلاص كر و 400 قداش كر لواندوفسكي گلچکرکی پرمزنه لمخابن انزانم جبلا لألمانيا يعني لإسبانيا بنا لإيطاليا بنا لإنجلترا بنا وبهوا كدن بنا لإيطاليا يجي هر وها هنك ماش تدون هنك سياحة ليستن ولا ليغا هري باستقرار خويا ريال مدريد بارسلونا المالا خو یک ما او جی این ماچ کوي کې مل ګوروي یعنی وانا جی بي هاوی دمشن دي نظام جوان سي ليغا گرانيتي تشكي بيجي يعني هي نونه از بيجم ده خوازم پیشیل سر لواندوسکی
اره من اشته پرسیانش خواه Yani yani Lewandowski ما ev sterkin merv vek beja sterka ve şartî merv kara beja lê herkes wî zane lê bi rastî jî pir gola daveje pir heptrîk dike tê çi bêjî ka em te goderî kir yani Lega İsal ki bu şampiyonu Liga şampiyonu. اره Bayern Münih Lewandowski santrforu ki Bayern München yani. اره Almanya Bundesliga. yani qesda min ew ku Messi Ronaldo nizanim lîstikvanê din wexta meriv dikir Neymar û nizanim wanê din wexta meriv dikir yani helbet Lewandowski jî pir tê naskirin lê edem qeyda meriv dide ber wana heqî wî tê Ama ev kareki endüstriyel yani Ronaldo Messi hem time wan xwedî çandeke wihane û hem jî menajerê wan gelek xurtin yani karin vatişta ava bikin. Ez bim wiha bêdengiya Lewandowski ji kevneşopiya Bayern Münih tê ez jî vê kevneşopiyê diparêzim yani nehewciye wan tişta bike yani futbolîst divê ku li sahayê be ew qas. ev ji karakterê futbola Almanya û İskandinavyayê bi rastî wî hawîne yani ew pirtir li dû ewkê nagerin yani karyerekî wiha mek lîstikvanên Latin Amerika û behra spî wan dera wek wan nagerin bi rastî li Almanya li Polonya li İskandinavya bi wî hawiye yani wek tu dibêjî Erê aynı waya. Lê ez dixwazim werim ser Serie A û mesela Atalanta û Gasperini ew diga ji xwest bû serkêşe min maça wan jî temaşe kir 4-1 têk birin pêşbazê xwe wiha min bi dilekî weswes Gasperini temaşe kir par jî helbet wê temaşe kir ji xwe gava ku de finala çeyrek finala Şampiyonlar Ligi de jî min wê tumu deyem temaşe dikir. Lîstika Gasperini lîstikeke ku wiha me bêje ji pirûzê xwe hatiye paqijkirin yani tê Lewandowski wîn tê Messi'yê wî tê Ronaldo'yê wî ya jî tê Salahê wî tinene yani hêza Atalantayê ji kolektivîzma wan û ji planên Gasperini tê. Gasperini tiştekî dike ku mesela Gasperini qet dibe set lîstika set yani ku te pêşbazê xwe ber bi qalawî be 10 dabe û hemû pêşbazê te bi 10 keza xwe diparêzin û te bi ser wan ve diçî. Lîstikeke Gasperini wiha nîne. Gasperini di qata di duan de di wir de preseke yani bêhempa dike û hê pêşbazî wî em bêjin heremê xwe neparêstine wan herema pikêrtîne û xweberê nava qala pêşbaz dide yani em ê îsal gelek hin maçên nû ne hin sê maç dilîzin lê her çi qas bê alîgir maç temsarin jî encamên xweş tên girtin ev jî heyecanek dide heskiriyên futbolê heftiya borî ew grubên Lîgek Qerase ya Lîga Şampiyonan ya UEFA'yê diyar bû Elî Fikrî Işık ez dixwazim ama em bi çend gotina van gruba jî analîz bikin û şansekî pirtir heye ji Lîga Şampiyonan heke em dest pê bikin evin lîg ev bûn eger tu ji mer ava em dest pê bikin grup A Bayern München, Atletico Madrid, Salzburg, Lokomotiv Moskova kîjan tîm li gor te biraya te dikare turê bavêje gruba A'yê de helbet Bayern Münih û Atletico Madrid wana favorî ne xwe yek jî parêzkir e yani yek
Evet. Hostaya erişkeriye Bayern Münih, yekşi hostaya Paris keriye, yek bir erişah ve yek bir Paris nahva, ez buha باورم کوش سالزبورگ و لوکوموتیو مسکو و او هادو تیک هرم Evet. ve Bayern ve Atletico derken favorimin evi. Evet. Real Madrid, Shakhtar Donetsk, Inter Milan, Mönchengladbach. Yani Dvrdeci gruba B'ye de Real Madrid ve Inter Milan favorimin. Shakhtar da Evet, bek. yani du timen karasana evji. Mönchengladbach da bek. Sürpriz cenabet beji. Shakhtar Donetsk demek sürprizin hoş dikir. Yani Real Madrid ve derkebe li debeku Shakhtar و Mönchengladbach sürprizan besere Milan'de, Inter Milan'de binin. Belaku Le Milan ise hoş dikir. Ha merzveqe billi tabi. yani ama maça evkede de finala Süper Kupa'ya da medit ku Sevilla aniseri Evet, medit. Milan'e. Ev arızayı ve arıştevi Baş hem her gruba C o D'ye Porto, Manchester City, Olympiakos, Marsilya. Yani favorimin Manchester City'ye de u Olympiakos u Marsilya u Porto'yu vakit yani her vakit Porto Puçeknel peşe. na Porto'ya isal ne o kas başı Olympiakos'a isal başı Marsilya'cı de başı. Yani Manchester City garanti beji edin şansı van vekeve ama. evet. Başa gruba de hama va Liverpool'u Ajax te berkava libere Atalanta o Midtjylland heye tima Danimarka'ya. Yani Liverpool ve Atalanta benim favorine. Yani Ajax bir istikrarı. Yani mesela Perar Pırbaşku, Par Listka Perar Peknani. Loma az Ajax'e ukana amrim le az Listka Gasparini ya Klopp seyirce de evkim. Evet, baş. Hem her gruba E o F Sevilla, Chelsea, Krasnodar, Rennes. Liverpool tim Kevin Page, Sevilla u Chelsea geçi beji. Yani Sevilla u Chelsea elbette Kevin Peşli yani Sevilla ne tima Şampiyonlar Ligi ve zaten ev tima ev kupaya UEFA'ya de Krasnodar u Rennes kavatamanlar güzel Sevilla'ya zbilme ve isa Sevilla u Chelsea Başa Liver merdveqi piçek jibli Dortmund li peş xuyat kele Zenit heye, Lazio heye, Kulüp Brugge heye. Liver Dortmund Timin Belçiki vek tima netevi ya Belçiki dernakevin peş li tima nizam tiçi beji. Yani Liver dezbim şkoya Dortmund ve deri Lazio خودی شانس کیه بروش خودی شانس کیه Zenit Ne okası? Timin yani ya Lazio ya Kulüp Brugge ve Dortmund ve başa varın gruba mırne dibejin. Gotnek var haya gruba G. Gruba mırne dibejin. Juventus, Barcelona, Dinamo Kiev, Ferencvaros. Tima Macaristan'ı. Yani Ferencvaros ve ev grup pırk bizef keme maçı mezekin Juventus Barcelona. Juventus Barcelona favorine. Dinamo Kiev u Ferencvaros yani ezbem kavatama gece Juventus Barcelona. Ev diyare. Liver vadisa Paris Saint-Germain, Manchester United li peş xuyaya. Leipzig heye, Leipzig tizani Emil Forsberg Suet lize ev jî em bêjin ji temaşevanên me re zavayê Kurdayê di Leipzig te dilîze û her wiha tîma İstanbulê Başakşehir heye. Tê çi bêjî li vir? Yani tima İstanbul'da Başakşehir çar maçek u tiştek destek istiye. Devşe berde u hikare safha devre. Paris Saint-Germain favoriye mazine, de favoriye duyemci Leipzig'e. Leipzig az de istikrar ne kalsman pır de acibinim. De aslında gibi heye. Haya vega ne kalsman. Ser Timo Werner. Evet.
Beist Viji şu Chelsea. Yani tu şans nadi Manchester United. Na. Manchester United Can sala karaktere. Yani nave Manchester maya Manchester vakit dalkurt bir stratejiye. Leipzig serkeşi jit kel Almanya ama in se maç listine yani. Ama Leipzig Nagelsmann. Başa evci Liga Avrupa'ya grup evan diyarın. Dibirden nizanım. Ömer'e bejak ama gor min tahmin kir. Hamud aynı astedane var abqatiye. De her grube de timek furteye. O pişre ligor asta brez dibe yani. Gruba F'ye de Napoli Real Sociedad'ya ev Erdoğan'ki belki balkeşme. Vakidin edin ama giş beje ligin normalin yani avas öptün. Yani evlilik ve bu kadar çünkü ve henüz tim Şampiyonlar Ligi bu tek çun ve varna tabi ve ligi ben yani bu ve ligi merveganı karıştı. Bu kadar ve belki timin karası var. باش علي فكري الشق يروى ما وقت قد تذكر امي بروغرام اخوال لبر بداوي بكنت تشكي دم بيجي قلتني تي داوي ابن Saga canete her bir şey dem baş. باش تماشاوان نجا يرو جماعتن داوي برنامه اخوه هيا حفتي كي دم بميلن دخير وخشيه ده ايوار باش